الله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين اللهم يا ميسر كل عسير ويا من لا يحتاج إلى العسير فإن تسهيل العسير عليك يسير سهل علينا بفضلك وكرمك يا ميسر. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil hayri ya Allah ve ya Rabbel alemin. Ve huve eyil ismu kısmani. Ve huve eyil ismu e, kısmani. Ji xwe ku got el ismu te dî em di behsa ismê da ne. O isim berê derbas bû. Deme demîr raci'ê bi bal ismê vaye. Qismanî teyî muqedder kir ne qismanî ku ev mu'reb bin mebniyun xeberê yani daha rastî teqdîma etfê li rebtê ye. Ji teqdîra qismanî tê fehmkirin ha. Tamam? A ji vê teqdîra qismanî tê fehmkirin dême etfa mebniyun li ser mu'rebin hatiye kirin di dû re me kiriye xeber. Tê hûn zanin carna teqdîma etfê li rebtê ye, carna a rebtê li etfê ye. Ev yek. Nuqta didoya e ku got qismanî îşaret kir ev teqsîma îsmê bi bal mu'reb û mebniyê ve ji teqsîma kulliyê bi bal cuz'iyata ve ye. Teqsîma kulliyê bal cuz'iyata ve ye ne ji a kullê bi bal ecza'a ve ye. Tamam birayê min? Yani tedî malûme kul ji ecza'a, ecza kerî tev têne cem hevdu kul tê meydanê. Wek serî û dest û nig û wesaîre însan tê meydanê. He? A, îja ev ne werê ye. Te îsmê mu'reb heye, îsmê mebnî heye. İnşallah çêbû? Ha. Demek ki yek teqdîma etfê li rebtê, ê di doya jî ku ev teqsîma hanê ji teqsîma kulliyê bal cüz'iyata va ye, ne, ne ji teqsîma kullê bi bal ecza. Fayda kî di jî tê de heye. Tey cara tu dî dikeve tarîfa tişt û hinkî dirêj dibe, tê paşiyê hê mer fehm dike çend qism in ji tişt re. Îca hema tembîh kir ewwel el emir ewwel el emir ku eqsamê eqsamê îsmê du don. Tamam birayê min. Ev jî faîdakî. Îca te dî di elfiyê de jî digo wel îsmu minhu mu'rabun ve mebnî li şebehîn min el hurûfî mudnî li şebehîn mudnîn min el hurûfî île el hurûfî yani yudnî el îsme ew şebeh île el hurûfî belkî dîqata we kişandibe Di wir de tey dibe wel îsmu, îsm, tamam, cumle minhu ew ware ser hê ve xeberê el îsmu. Minhu mu'rebun ha we minhu mebniyun. Min minê teb'îze malume. Deme ba'duhu mebniyun. Ne? We minhu Siyotî dibe we ba'duha el-axir. Eger dîqata we kişand dibe. We ba'duha Axir. Ne? Çima divê we ba'du al axir? Binê li gora zahir be wel ismu minhu ba'duhu mu'rabun yani ve ba'duhu mebniyun ve mebniyun. Ê ev ya dide wehemkirin ku li wê de eqsamê dijî hebin. Îja îsm ba'dek lî, ba'dek divê mu'rebe ba'dekî jê mebnî ye. Jê. Ê dibe ku ba'dê din hebin dixe zena meriv. Ku ew jî hem mu'reb hem mebnî, wasîte. Ya ne mu'reb ne mebnî. Ne mu'reb ne mebnî. Hî wasîte hebe. A ji bo def'a viyara li wê der. Ez zen dikim dibê we ba'duha el-axir. Ba'dê ê mayî. A ji bo ku ê wasîte di navbeyna mu'reb û mebniyê de yanî qismek din ku wasîte di navbeyna mu'reb û mebniyê de çênebe ka. Hate bîra wê. Ev jî mu'reb in we mebnî. Erê birayê ezîz. Çima teyî di zîkir de teqdîma mu'rebê kir li ser mebniyê? Çimkî di esil di îsmê de i'rab e. Esil ha i'rab e. Anca dibe mebnî tê ji bo hinek ewarida re. Hinek sebeba re. Bo kalê min. A îca hate muqeddem kirin were kalê min. Me mu'rebê hat çimkî esl e yanî. Mebnî fer'e yanî. İnşallah çêbû? Ê heta kok tune be, şax gulî çênabe karî, nayê meydanê. Ew hate fehmkirin. Aha, ê di doya tedî ev ya were. Heta di şerqetir wan wer dibêje. Dibêje min ku mu'rab esle mebnî fer'e lomanê Tey teqdîma mu'rebê kiriye ser mebnî. Îca hawakî din illetekî din illetê teqdîmê. Çimkî delaleta mu'rebê li ser failiyetê ezhertir e ji delaleta mebnî. Tê mu'reb en azdaf tê ref'e he tê teserê. Ê mebnî teqdîrê mehellî ye. He nayê nade fehm kir yani ne zahir e. Her ne qeder delalet dikir serê lê belê ne zahir e. Ev jî ayriyeten sebebekî ji esbabê teqdîma a mu'rebê li ser mebniyê kalê min. Nuqtakî din nuqtakî din tê mu'reb. Wek helê da jî tê bîra we. Tedî ya ji i'rabê ye bi mana izhar. Tey digot digot çiki terkîbê ji gore îzhara meaniya dikit ji elfaza. Terkîbê de. Zurufê de pardon yanî qusurê ne cana zuruf û terkîbê ez tevî hev dikim. Ev mana îzhar digot çiku lewra îzhara meaniya dikit ji elfaza. Yan jî tedî bi mana îzaletul fesad. Hemza li ser hemza selbê. Ne were kalê min. Ha fesad yanî ew fesada di i'rabê de gavê ku fail mecrûr bixweyînî mef'ûl evê merfû bixweyînî tey fesadek were tê de çê dibe ku mane nayê te fehmkirin êdî. Ha te i'rab xweşik kir yanî failê merfû xwend mesela mudaf uleyî mecrûr xwend wê çax te fesada ku tê de çê dibe Tu wê îzale bikî. Temam kalê min. Ya jî mu'reb mumkun e. Ne were kalê min. Lê lê tedî mesela mu'reb mehelle carkî ji îzhara meaniya re jî. Yani deme manawî ev e dikarî bêjî lefzê mu'reb ne illa îsmû mef'ûl e. Te îsmû mef'ûl jî ola bilind û mumkun e îsmû mekan be jî. Mekanê îzhara meaniya ye. Ciyê îzhara meaniya ye. Ne were. Û îzala fesada îltîbasa bi tiştekî din e. Lê tu rabî faîl mef'ûlê tev ne were kalê min. Ha. Yan jî mumkun e mu'reb di vir de ê ji e'rebtul kelîmete be. Ya îza cealte fîha el-i'rab. I'rabê tê xêne lê va i'rabê dîrek daxilî ser dikî. Heta helê wan de tê tiştekî din digo. Digo dibe ku ji erobet meiddetu. Ne were karê. Ew çax lê hemze serê yanî fesedet. Ê hemze dibe ji bo îzaletul fesad. O win muracaetî tedî helê ciyê din bikin. Hûn ê daha bêtir bibin xwediyê melûmata. Kurtê wî mu'reb ya îsmû mef'ûl e ya jî îsmû mekan e. Mekanê mehellê îzhara meanî ya. Were kalê min. Aha. Mek, ya jî mekanê îzala fesadê. Îzala fesadê. Oldu mu? Lê ê mu'reb tê zaîlkirin jê fesad. İnşallah çêbû. Hinka jî gotiye mu'reb yani ê ku selihe i'rab were serî. Ne were kalê min. Ya jî mu'reb ê ku musteheqê i'rabê. Yani were anîne her ki manekî darê mealê temamê mana yek ke roniya çav. Netîce de îsmê me di qismin ne were ew her du qism ev in. Mu'reb û mebnî. Mebnî jî tedî ew bi xwe jî mebnî îsm û mef'ûl e. Erê kalê min. Esa mebniyun, mebnuyun, mebnuyun, mebnuyun. Ji bena yebnî. اجتمعت الواو والياء في كلمة واحدة وسبقت إحداهما بالسكون قلبت الواو ياء بو مبني ها ما دغم كر بو مبني ما دما نوني بدل كر كسجو مجانسة تبيرة يجب محافظة بو مبني Erê kalê min. Mebnî. Yanî mebnî mexûdê ji bînayê. Bîna me qerar, sebat. Erê roniya çavê min. Tedî lê avayî avayî va xanî bîna tun in. Ala kulli hal. Muxeyer nabe. Yanî ji bo ku ev jî çi amil daxilî ser bibe muxeyer nabe, teşbîha wê kir bo ê bîna tê ku sabit di ciyê xwe de muxeyer nabe. Şima ne fehm kir? Çima îsmê me di qism e? Tê di go mu'reb e û mebnî. Ev li'ennehu jî dîsa illetê înhisara muqeddere karê. Illetê muqedder ku mefhûmê ji sukûta di me'ridê beyanê de. Melûm e çawa dedî hesr tê bi îlla bi înnema çêdibe rêyê hesrê gelek in. Yek ji wan jî sukûta di me'ridê beyanê de gelî biradera. Ê ew înhisar tê fehmkirin ji sukûta di me'ridê beyanê de. Sukûta di me'ridê beyanê fayda hesrê dide. Çima îsim munhesirê di van her diya daye? Golî ennehu. Çunkî îsim, îsim imma en yekûne murekkeben ma'a geyrihî لأنه لا يخلو إما أن يكون مركبا مع غيره أو لا تدي اسم ما نخالية جفياي جيك جوانا إلا يك جوانا تدا هي ياوي مركبة بغير رابة مركبة تدي أو كي تركيبة وانتزان نه Eqsamê terkîbê têdî ku dibe şeş in mesela. Tê terkîba îdafî, terkîba îsnadî, terkîba mezcî û terkîba sewtî û tedemmunî û teva vana şerhulmuğniyê de têdî we fehm kiriye. A ne xaliye îzmê me îmma en yekûne murekkeben ma'a geyrihî. Ne? Yan jî tedî ne xalî ye ya wê murekkebê bi xeyra rabe. Yanî bibe cuz'ê murekkebê. Bibe cuz'ê murekkebê. He cuz'ê murekkebê. Yanî lem yuşbih mebniyel eslî. Ne were kalê min. Kurê lem yuşbih mebniyel eslî. Çünkü vêga tarîfa mu'rebê tarîfa mebniyê. Tarîfa mebniyê ji para tê. A mu'rebê tarîfa wê ewa dike kalê min. Dibê ve huwel murekkebul lezî lem yuşbih mebniyel eslî. Huwel murekkebul lezî lem yuşbih mebniyel eslî. Ê behsa mebniyê de. E dibe el mebnî ma nas el mebnî ma ma nasebe mebnî el eslî. Ma nasebe mebnî el eslî. Wertê bala min. Tamam? Em behsa îsmê dane yani. Ne kuşa beta mebnî mebnî here. Tu dî ku a îsmê ye. Esl îsmê da i'rab e yani. İsim bibe mebnî ji bo ku münasebeta wê Munasebetekî muessir heye. Elfî dibê mudnî. Ew munasebeta, ew illetê, ew muşabeheta mudnî a muqerrib. Ne? Ew di wir de dibê şerh gavê ku şerh dikin manasebe munasebeten tammeten muessireten. Erê a a mudniya di wir de a tamme muessire he mana wan yek e kalê. Ya ibaret de gişik e mana yek e meal yek e yani. Tê her şebe na ne mudnî. Tê ya bêje tesniyê da. Tesnî tesnî. Tê de tesniya a ismê mebnî. Wek a mewsûlê ellezanî. Misal yani. Mebniye mu'rebe bi mu'rebe. E ana müşabeheta bi herfê tê heye tê heye tune heye tê de tune heye. Çima ne mebniye? Ne? Lê bê tesniya ku ji xewasê îsmê muarede dike wê şebehê re. Dibe şebeh heye ama ne tamme ye, ne muessîre ye, bi tabîra elfiyê ne mudnî ye. Hat fehm kirin. Ha, en yekune murekkeben ma'a gayrihi ew la yan na. Yan na. Yani ne murekkeb be. وهو الذي تدي المركب الذي لم يشبه مبني الأصلي أو لا يان لا شيء مو كالم والأول أول جي ê ewel jî ê ku murekkeb be me'el ğeyrî îmma en yuşbihe mebniyel eslî ya yê muşabihê mebniyul eslê be ew la yan na İnşallah çêbû. Heh. Ê wehada wehada muşarû ileyhi hada kîja ye? E'nil murekkebe ellezî lem yuşbih mebniyel eslî. Ev qismê ji par e. Ew murekkebê ku lem yuşbih mebniyel eslî. Tê qame zeydun, zeydun. Huwel mu'rebu. Ew ya mu'rebe kalê min. Dîqat. A ve ma edahu ve ma edahu yani elwê de ma di qismê din. Yani geyr el murekkebi. Ê geyrê murekkeb. Û murekkeb ellezî yuşbihu mebniyel eslî û ê ku muşabihê mebniyel eslî be ew murekkeb murekkebê terkîbê de ew cüz'ê terkîbê a ew ya jî mebnî. Deme sê qisim çêbûn kalê. Li gora musennifê ha. Li gora musennifê ew îsmê ku berî têkeve terkîbê çi ye? Dibe mebnî. Ama li cem alimê din ne were. Ne? Di qabiliyeta i'rabê jê re hebe kafî. Ha li cem musennifê ew îsmê ku neketibe terkîbê ez qebîla hêjmarê, te'dadê. Zeyd, Emr, Bekir, Xalid. Tu navê Xalîdo, Xalîdê, Xalîden. He? Çikî wer navê jî. Amil tund. Xalid, dibe ji qebîla yek, di do, sê, çar, pênc. Ha, dibe ji qebîla mebniyata. Li cem musennifê ha. Mele Camî jî li ser wê neseqê diçe kar. İnşallah çêbû. Demekî demekî ew îsmê me ya wê murekkeb be bi xeyra re tê bibe cüz'ê terkîbê yan ne tê da be. Tê be beko Zeyd, Emr, Bekir. Êk murekkeb be bi xeyra re jî ya wê muşabihê mebnî eslê be tê muşabehetekî muessir yan na. A wehada e'nî l-murekkeb ellezî lem yuşbî mebnî el-eslî. Ketiye terkîbê, bûye cüzê terkîbê û lem yuşbî mebnî el-eslî. Muşabeheta mebnî el-eslê re jî. Tê de nîne huwel mu'rebu her ew e mu'reb. Her ew e. Heta bi hesrê ha her ew e mu'reb. Tedî mubtedeun bi lami cinsin urrifa munhasirun fi muxberin bihi wefa ve in ara anha ve urrifel xeber bil lami mutlaqa fe bil aks isteqer. Huwel mu'rebu her ew e mu'reb. Ve ma edahu ji xeyrî wî ê ma edayê viya man du tişt. Yanî xeyrel murekkebî tê ê ku neketiye terkîbê. Nebiye cüz'ê murekkebê. Zeyd, Amr, Bekr. Û wel murekkebellezî ku yuşbîhu mebniyel eslî û ew murekkebê ku muşabihê mebniyul eslê ye kalê min a ew ya jî mebniyun we ma edahu mebniyun. Tê mayê mewsûle mubteda ye ne? Aha ev mebniyun dibe xeberê wê. Ma edayê wê jî mebnî. Wek me got mebnî jî bînayê ye. Di vir de teşbîh heye. Bîna mana îstiqrar, sebat. Ê mebnî jî çawa bîna sabit e di ciyê xwe de, muxeyer nabe. Ê ew îsim jî têkeve çi terkîbê, çi amil daxilî ser bibe jî weziyeta wî xera nabe. Caenî haulâî ve reeytu haulâî ve mertu bi haulâî tê bipêşî. Teşbîha wî çêbû bi bînayê, loma jê re mexûdê ji binayê. Ne, loma jê re hate gotin mebnî. Çêbû gelî biradera. Ê madem were ye fel mu'rebu fel mu'rebu erê kalê min. Mu'reb çi ye? Ev e. Fel mu'rebu mu'reb ev e roniya çavê. Divê fê fayê tefsîrî ye. Fayê ya jî fayê teqîbî ye ê zikrî. Teqîba zikrî. Te dî go di qismi mu'reb heye û mebnî heye ê mu'reb ev e. İnşallah çêbû? A mu'reb îja dî ellezî huwe qismun minel îsmî tedî ew mu'rebê ku qismekî ji îsmê ye. De îşaret kir ku elîf lamê li ser el mu'reb û kalê min elîf lamê ehda xaric. Erê mudari'ê ji ber derxist. Mudari'ê ji ber derxist. Oldu babo. Ew yek ê di doya îşaretekî din îşaret kir ku elîf lamê li ser me got çi? Îcar îşaretê ber tarîfa îsmê mu'reb. Ku ev tarîf lê ne tarîfa îsmê. Tarîfa îsmê mu'reb e. Tamam? Belê. Çünkü îsmê mu'reb jî qismekî jî îsmê ye, ne were? Belê. Aha. Got çi? Got ellezî huwe qismun minel îsmî. A ku qismekî ji îsmê ye, ku qismekî ji îsmê ye. Abdulgafur dibê çi? Yani enne lame daxilete ala hazel îsmî lil ehdî. Ji bo ehdê re ye. Îsmê mu'reb. Ê di doya wel îşaretî erê wel îşaretî îlel qismî lezî huwel îsmil mu'reb ha. Îşaretê val wê qismê ji îsmê ku îsmê mu'reb e karê. Ê we zalike liennehu zakirun ehwalel îsmî ve eqsamehu. Sebebê ku viya tê fehm kirin çunkî musennif ew ê qala ehwalê îsmê bike û eqsamê îsmê bike kalê. Ha ê bi viya eynî zeman fi'la mudara jî ji berê derket. Def el mu'reb mu'reb çi ye? Te dî şermoniyê wan da Saadla gewra da heta diqê Saadla gewra jî. Te dî ma yextelifu axiruhu bixtilafil awamil. Bîn bîra xwe. Ma yextelifu axiruhu bixtilafil awamil. Feqet di vir de di vir de go el murekkebu. Tê xîlaf cumhur wer tarîf dike ha. Ev ya xîlafa cumhurê te dî tarîf kir. Ev İbn Hacib heqlî ye. Temam? Çimkî îxtîlafa axir erê bi îxtîlafa ewamila ev ê hanê kalê min hukmek ji ehkamê wî. Hukmek ji ehkamê îsmê mu'reb e. Êtirazî hukmê wî tu dikî tarîf jê re. Ê İbn Hacib wer nekir. Tarîfekî din anî, ew tarîfa ku cumhurê anî dike hukmek ji ehkamê wî. Yani ji ehkamê îsmê mu'reb e îxtîlafa axirî. Çê bû bavê? Ê el murekkebu. Ey el ismu erê kalê min. El murak el ismu lezî rukkibe ma'a geyrihi tertîben yeteheqqequ ma'ehu amiluhu. Tey hêla vî da. Tey me pir cara digot me digot îzâ zukîre şey'u mutlaqa yuradu bî el ferdul kamil. A işaretê bal vî vêga me li serê inşaallah xeber bide. Divê el murekkebu ne ey el ismu lezî rukkibe. Demekî tefsîr işaret kir ku ji xwe elif lamê ser el murekkebu elif lamê mewsûle ne. Îbaretê ji îsmê ne. Çima îbaretê ji îsmê ne? Tê meqam wer dixwaze. Meqam wer dixwaze. İnşallah çêbû? Meqam wer dixwaze. Anlatabildim? Meqam meqamê ew ka îsmê. Ê îsmê muarrab. Ha el ismul el ismul lezî ku rukkibe ma'a geyrihi Tamam kalê min. Aha. A terkîben. Rukkibe terkîben mef'ûl mutlaq ji rukkibe re. Ku sîfetê wê terkîbê yeteheqqequ me'ehu amiluhu. Ku teheqquq dike pê re amil yanî amilî wî pê re tê wicûdê. Mewcûd dibe kalê min. Amilê wî pê re ha yanî terkîbekî îsnadî. Ne were kalê min. Terkîbekî îsnadî ku yeteheqqequ me'ehu amiluhu. Sebebê ku dibê tedî hem me got îşaret kir ku îza zukîre şey'u mutleqa yuradu bihel ferdul kamil. Ê ferdê kamil tedî ev e. Ew îsmê murekkebê ne ku bê terkîbkirin bi xeyra re bi terkîbekî ku amilî pê re tehequq bike. Ev ya wek def'a îhtîrazekî. We yek bibêje erê kalê min her murekkebê bi xeyra re mu'reb e. Ne? E? Heta tedî gavê ku ama bi amilê xwe re be. Bi amilê her murekkebê bi xeyra re Dibê Tedî terkîben yeteheqqequ me'ehu amiluhu. Dibê lem yequl terkîben me'a amilihi. Abdulgafur. Lem yequl terkîben me'a amilihi. Tê ku digot yeteheqqequ me'ehu amiluhu. Ku me'a amilî bigotana Ew ê tedî wek ê amilê wan manewî ew nediketin berî. Ew ne maa, maa musahebetê dixwaze. Were ye. Ha ku divê tehequq bike. Divê lem yequl terkîben maa amilihî liella yexruce ma amiluhu erê manewiyun. İnşallah çêbû? Ha ma amiluhu manewiyun. Ê ku amilê wî manewî be jî çêbû înşeallah. Ji bo xatirê ku ew têkeve binî. Ew têkeve yan ji binî binê tarîfa îsmê mu'reb derneykarê. Têdî tu yê Zeydun di Zeydun qame de ne? Zeydun di Zeydun qaîbun de. Zeydun Zeydun qa. Tedî ez sah ew e ku amilê mubtedayê manewî ye. Ne were kalê min. Kewna wî mubteda. Ava mu'rebe Zeyda Zeydun qaîbin de mesela. Mu'rebe tevî ku ne murekkebe me'a amilî. Ne murekkebe me'a amilî. Lê. Bi hev re nîne. Ma mana û lefz bi hev re nayêne terkîbkirin. Bi hev re nayêne terkîbkirin. Çêbû qurban. Îd la terkîbe beyne lefzî wel mana. Ji ber vî qasî anî Ebdulxefûr got, Çi Mele Camî got ellezî rukkibe me'a geyrihî terkîben yeteheqqequ me'ehu amiluhu. Tê teheqquq bike. Mana teheqquq bike ne lazim e yanî tedî îlla murekkeb be pê re. Heta tedî em hukum bikin bi terkîba di navbeyna lefz û manayê weya xwe ta ew zeyduna zeydun qaimun da ji binî derê. Temam bavê min. Loma got yeteheqqequ me'ehu amiluhu. Ê piştî ku were be tî fe. Piştî ku murad terkîbê ev be. Feyedxulu fîhî ava daxil bû binê terîfa îsmê mu'reb de Zeydun ve qaimun ve haulay. Zeydun, qaimun û haulay. Di kurd de evana fî qewlike Zeydun qaimun û ve qame haulay. Ve qame haulay. Binê Zeydun û qaimun di Zeyd û qaimun de. Tamam bavê min. Tedî ev jî li ser teqdîra ku amilê xeberê jî manewî ye. Tamam? Tedî dibê mubteda û xeber tev amilê wan manewî ye. Tedî hinik dibêjin terafaa. Mubteda di xeberê de, xeber di mubtedayê de. Hinik jî dibe amilê xeberê lefzî ye, mubteda ye. Ne amilê mubtedayê manewî ye. Tedî ku dibê daxil bû tê de ew zeydun û qaîmun, tedî di zeyd û qaîmun de. Hem zeydun hem qaîmun. Amilê wan manewî be jî he ketine binê tarîfa îsmê mu'reb. Çimkî yeteheqqequ me'ehu amilu. Ne ku me'a amilî. Me'a amilî tune. A o haulay jî. Ew haulay ye jî di qame haulay de. Haulay ye di qame haulay de karê. İnşallah çêbû. Ew jî kete berî. Ew jî kete berî. Ama her sê jî ketin binê tarîfa îsmê ê mu'rab karê. Ew ya bigire xêra xwe. Çêbû inşallah. Û eynî zeman dedî ku vana çawa ketibe ema bi xîlafî ma leyse bi murekkebin esla. Bi xîlafa ew lefzê ew îsmê ku ne murekkeb be esla qet'a. Tey terkîb tune be. Min el esma'il ma'dudeti ha. Ji wan esmayê ma'dude tê ê tên jimartin ji qebîla te'dadê. Tey me got Zeyd, Emr, Bekir, Xalid. Çêbû? Ha, çawa tu dibê yek, di do, sisê, çar. İnşallah çêbû? Ha, bi xîlafa ê ku qet ne murekkeb be ji wan esmayê ma'dude. Wek çi? Nehû. Ê? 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 Ha, Zeyd, Amr, ha. Wine wer bêje. Nehû elîf, ba, ta, Zeyd, Amr, Bekr. Evane hanê he demekî lê ne mure ji xwe ne murekkeb in. Bêle ka amir pê re ne pê re. Ji xwe ne murekkeb bi xeyra re be. Ev ji binî derket. Û we bi xîlafî ma huwe murekkebun me'a xeyrihî û bi xîlafa ê ku he murekkebê bi xeyra re ye. Murekkeb e. Lakin la terkîben yeteheqqequ me'ehu amiluhu. Nek terkîbekî ne bi terkîbekî ku teheqquq bike pê re amilê wî. Ê wek çi? Wek çi? Ha ke gulam fî gulam zeydin. Ke gulam fî gulam zeydin. Oldu bavo. Ê Zeydin pê ra ye. Bi got te Zeydin mecrûr kiriye. Ew ew amilî pê ra ye ne? Tê ku mudaf e. Lakin amilê gulamê tu nekanî. Amil? Ê xulamê tun. Nebû yeteheqequ mehu amîluhu. Tehequq nekir pê ra amilê wî. Ke xulam fî xulam Zeydîn. Esasen wek berê jî min got îxtîlaf di nava musennifê û xeyrê wî de heye, di cihê wî de ew ê qal bike Xwedê hez bike înşeallah. Înşeallah çêbû. Avayê xulam murekkebe tevlî zeydê terkîbekî îdafî û ne mişabê mebnî eslê ye ne were kalê min û ne mu'rebe kalê min. Sebebê ne mu'rebtiya wî li edemî tehequqê amilihî me'ehu. Bû bavê min. Ê ê feîn çima vana te ji ber derketin? Got feînne zalike min qebîlil mebniyatî indel musennifî. Evana tev ji qebîla mebniyatan e, ji qebîla mebniyatan e li cem musennifî. Erê yanî ji wê qebîlê ne ew jî, ji wê taîfê ne. Yanî mebnî ne. Boroniya çavê min. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Ve iyyakum.